58 Para gengeşe. Xwedaya min li şerê şeytanê derkirî penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê, Xwedanê rehmê, ew ê ku rehmê didet. Bêguman Xwedê gotinên ewa ku sebaret bi mêrê xwe digel te gengeşe kiribû û gazindê xwe bo Xwedê diket. Xwedê bihîstiye ku ve herduya çi bo gotinê hebû. Bi rastî Xwedê bihîstin û dîtin e. Ew ên ku li nav we de dibêjine jinên xwe tu bo min weka pişta dayika min î. Ev dayikê wan nînin. Dayikên wan tenê ev in ku ew zane û bi rastî ewa ku ew dibêjin gotineke nebaş e û direvek e. Bi rastî Xwedê lê xweş dibît û lê dibihurît. Ew ên ku li nav we de dibêjine jinên xwe tu bo min wek pişta dayika min î. Paşê li ser ewa ku wan gotiye diziwirin. Dibiya bindestekî serbest bikin pêş ku ew destê xwe bidene hevdu. Fermana ew ê li we tête kirinê û Xwedê agahdarê ew ê ye ku hûn dikin. Lê her kesekî ku peyda naket dibiya bi berdewamî bo du manga rojî bît pêş ku ew destê xwe bidene hevdu û her kesê ku neşêt dibiya xwarinê bide te 60 mirovê hejar. Ev e li ber hindê ye. Belke hûn bawerî bi Xwedê û. peyamberê Xwedê bikin. Ewana sînorên Xwedê ne û ji bo nebawera eşkenceyeke dijwar heye. Bi rastî ew ên ku dijayetiya Xwedê û peyamberê Xwedê dikin, dê bêne nezimkirin weke ew ên pêş wan de hatibûne nezimkirin û bêguman me eşkereyên zelal şandine xarê û nebawera dê eşkenceyeke serşorker hebît. Roja ku Xwedê dê hemûya vejînît û ewan agahdarê ewa ku wan kiriye biket. Xwedê hesab kiriye dema ku ewan li bîr kiriye û Xwedê li ser hemû tişta gewah e. Meger tu nabînî ku Xwedê bi ewa ku di asmana û bi ewa ku di erdê de heye dizanît? Çi gotinbêjeke nepenî ya sêya çinîn e ku Xwedê yê çarê nebît, ne jî pênca ku Xwedê yê şeşê nebît, ne jî li evê kêmtir yan jî zêdetir. Bêyî ku Xwedê digel wan de bît. Li her derê ku ew lê bin, paşê Xwedê dê wan agahdar biket sebaret bi ewa ku wan kiribû li roja vejiyanê de. Bi rastî Xwedê zanista li ser hemû tişta heye. Meger tu ewan nabînî, ewên ku gotibêjê nepenî li wan hatiye qedexekirin. Paşê ev dizivirine ewa ku li wan hatiye qedexekirin û ji bo gunehê dijmindariyê û serkêşiyê li dijî peyamber. Gotûbêja nepenî dikin dema ku ew têne bal te bi evê rewşa te dipirsin ku Xwedê bi evê rewşa te napirsît û li nav xwe de dibêjin, Çima Xwedê me siza nadet li ber xatira ewa ku em dibêjin Cehnem têra wan heye, ew dê li wê derê de bişewtin û armanceke nebaş e. Hûn ku bawer dikin, dema ku hûn gotûbêjên nepenî dikin, bes gotûbêjên nepenî nekin bo gunehê, dijmindarî û serkêşî li dijî peyamberê tê de hebît, lê gotûbêjên nepenî bikin ji bo duristkariyê û hişyariyê. Hişyarê Xwedê bin. Ew ê ku hûn dê bêne komkirin ji bo bal wî. Gotûbêjên nepenî tenê li şeytanî ye ku ewên bawer dikin xemgîn biket, lê ew nikarît çi zirarê li wan bidet. Xêncî bi destûra Xwedê. Bila bawermend xwe bispêrine Xwedê. Hûn ku bawer dikin, dema ku dibêjine ve di kombûnên xwe de cih vekin, bes cih vekin, Xwedê dê bo we cih veket û dema dibêjin rabine ser xwe, bes rabine ser xwe, Xwedê dê evên ku li nav ve de bawer dikin bilind biket û evên ku zanist bi wan hatiye dan pê pileya. Xwedê agahdar e li ser ewa hûn dikin. Hûn bi bawer. bikin. Dema ku hûn bi nepenî gotûbêjê digel peyamber dikin pêş gotûbêja xwe ya nepenî xêrekê bikin, ew ê ji bo we bêhtir e û paktir e. Eger tu peyda nekey, bes bi rastî Xwedê lêbihûr e û rehmê didet. Meger dana xêrê pêş gotûbêja nepenî de hûn şepirze kirin, bes dema ku hûn nakin Xwedê li we bihûrî ye. Bes nûbêjê bikin û ew xêra ku bo we hatiye diyarkirin bidin û peyrevî li Xwedê bikin û peyamberê Xwedê jî. Xwedê agahdarê ew ê ye ku hûn dikin. Meger te ew nedîtine ku neteweyekê weke hevpeyman werdigirin ku kerbê Xwedê li ser ewan e, ew li we nînin û ne li wan in û ew sûnd bi direvê dixwin dema ku dizanin. Xwedê eşkenceyeke dijwar bo wan amade kiriye. Bi rastî ewa ku wan dikir nebaş bû. Ewan sûnda xwe ji bo veşartinê bi kar înaye ku pê rêgiriyê li rêya Xwedê bikin. Lewma ewan dê eşkenceyeke serşorker hebît. Çi cara malê wan û zarokên wan dê li dijî Xwedê qazanca tiştekê bigehînîte wan. Ew hevrên nav agire dane û ew dê ta bêdawî li wê derê de bimînin. Roja ku Xwedê ewan hemûya li mirinê vedijînît. Ew dê bo Xwedê sûnd bixwin. Her wek ew bo we sûnd dixwin û ew hizir dikin ku ew li ser tiştekî ne. Bêguman bi rastî ew direwa dikin. Şeytan desthilat li ser ewan de peyda kiriye û wel wan kiriye ku bîr anîna Xwedê li bîr bikin. Ew li alî şeytan ne û bêguman bi rastî evên aliyê şeytan dê bidorînin. Bi rastî evên ku dijayetiya Xwedê û peyamberê Xwedê dikin, ew dê li nav evên ku dê gelek bêne serşorkirin de bin. Xwedê nivîsiye, Bêguman ez dê serkevim û ez û peyamberên min. Xwedê qewî û bihêz e. Hûn neteweyekê peyda nakin ku bawerî bi Xwedê û roja dawiyê hebin û hez ewan bikin ku dijayetiya Xwedê û peyamberê Xwedê dikin. Eger ew bavên wan jî ban yan jî kurên wan yan jî birayên wan yan jî eşîreta wan, ewane ev in ku Xwedê bawerî di dilê wan de nivîsiye û Xwedê pê rihekê li bal xwe piştîwaniya wan kiriye û Xwedê dê ewan wergirîte nav baxçeyên ku çem li bin de diherikin û ta bêdawiyê wê derê de bimînin. Xwedê digel wan keyfxweş e û ew jî digel Xwedê. Ew li aliyê Xwedê ne û bêguman bi rastî aliyê Xwedê dê behremend bît.